Dewlet Bexçelî Serokê Partiya Tevgera Netewperest ya Tirkiyê, MHP, ragihand ku lêpirsîna li gel karsazê Tirkiyê Rahmî Koç biryareke şaş e. Koç roja Înê di dema vekirina nexweşxaneyekê de li Îzmîrê henekek derbarê jineke Kurd û pizîşkekî de gotibû ku vê yekê hêrseke mezin di nava xelkê de çêkiriye. Dewlet Bexçelî di daxuyaniya xwe de parastina Koç kiriye, dibêje lêpirsîna li ser henekekê ku di jîngeheke dostane de hatiye gotin ne rast e. Armancgirtina karsazekî 95 salî yê ku dixwaze xizmeta welat bike em rast nabînin. Vê rûdanê di asta herî bilind ya hikûmeta Tirkiyê de jî deng vedaye. Cîgirê Serokkomar û Wezîrê Dadê helwesta Rehmî Koç şermezar kirin. Her çend ku Koç da yanî daxwaza lêborînê kir bi gotina ji kûrahiya dilê xwe lêborînê dixwazim lê nûnerên civaka civakê li Tirkiyê her wiha Kurd li wê derê û hiqûqnas tekez dikin ku divê lêborîn bi awayekî fermî be û proseya yasayî li hemberî wî jî berdewam be.